Çi li Hesekê rû dide gelo? Yanî kî berpirs e di ber van bûyerên ku rû didin? Belê roj baş, spas ji bo we biradeno ji arkere û temaşevanê we û hevalên din e bi me re. Bi rastî bûyerine gelek metirsîdar in. Îro di zindaneke wiha de, di nêvî bajar de, di nêv xelkê sivîl de dorê 5000 îrhabiyên ku dinyê tev kirine tehlûketê ye, 5000 însan li we her yek qumbilak e. Wekî dibêje qumbilake mewqût e. Vê carê helbet ew tişta wextê ku eva rewşa giş heye û tu bi vî awayî, bi vî rengî wilo ew haziriya, ew amadebûna, ew têkeliyên li hundir û derva bi hesanî çêbibin diyar e. Gelo yanî bi rastî ev tiştek çêdibe wekî filimê ê metirsîdar, filimê tirs ê Emerîkî tîne balê me ran ku çawa bi çi rengî wê seyarane ji derve werin tu ji çekdar û bi çek û ji hundir hinek ji çekar rakin û wê destê xwe bi ser yanî kesê parastinê de li wê derê û bi vî rengî wê xelkê bikujin, bi vî rengî hinek birivin, xwe veşêrin, bi teyare lêkevin, bi rastî bûyereke pir mezin e û xeter e. Belê pirs pirs ev e doktor, yanî ev çekdar çawa derbas bûn, çawa bi çek bûn, çawa heta niha berevaniyê dikin. Rewanga Sûriyê ya Mafê Mirovan tekez dike ku bi sedan ji çekdarên DAIŞ'ê, ji terorîstên DAIŞ'ê niha di nava hêzên Qesedê de ne û wekû şanayên razayê bi karê terorîstî re dibin. Belê belê ew bi xwe helbet ev kêşa her mezin e ku dibîsine yanî bi salan e ku di rî serokê eşîre re têne ba Qesedê ye û DAIŞiya berdidine û eynî wext de vê carê serokê eşîra têne ba serokhêzên Qesedê û ku ji bo pera be, ji bo ku plana xwe din hebin, kesê xwe, xortê xwe, gêncê xwe dixine nêv Qesedê ye. Yanî ew bi xwe bi rastî planeke bi hevdu de girêdaye, metirsîdar e. Yanî Kesê di hundir de, kesê di hundir nav qesedê de û kes ne dine wan e li derva hazir in bi hevdu re hevkariyeke aşkere dikine. Yanî plan helbet teref pir hene bi rastî jî vê tiştê bêjim ku dixwazim bêjim ku kesê fayde dikin ji vê bûyerê pir in û kesê zirar dikin jî hene. Yanî lê ê ku zêde zirarê dike miletê Kurd e aşkere ye yanî û doza miletî Kurd e. Doktor, kesên mustefîd, alîn mustefîd yên sûdmend kî ne? Ê sûdmend dereca yekem baweriya min Rûs in, ew nîzam e helbet û Rûs li pêşê yanî biraderê me berî biçikekî got eynî Himêmîn nêrandina xwe bêle kir ku ji bo sîvîlan dibe bi teyaran Emerîkî lê nexe. Yanî sûdmend dereca yekem rejîm e ku bibêje aşkere ku ev rêxistina nikane îdara navçeyê bike, nikane dijî bi tenê alîkariyê bike helbet û pkk jî ji vî tiştî fayde dike. Yanî ew terefeke ku em em quweta li vê dere ne, em kanin li pêş terorê bisekinin, ew jî fayde dike helbet û bi rejîmê re jî yanî hevkariyê dikin vî awî. Me dît ku çawa Rewanga Sûriyê û rêveberê wê tekez kir ku beriya wê jî yanî bêguman gelek rapor derketine her dem û demekê Qesedê çi cejn bin, çi helkeft bin, çi jî bi navbênkariya êl û hozên erebî bin ev kesên ku DAIŞ'ê serbest berdidin. Duh jî rêveberê Rewanga Sûriyê ya Mafê Mirovan tekez kir ku kesê ku êrîş kiriye endamekî Qesedê ye ku berê DAIŞ'ê bû û heta niha jî got ku bi sedan terorîstên DAIŞ'ê niha tevlî Hêzên Sûriya Demokratîk bîne. Kesên ku ev yek bi vê yekê rabûne hêştine ku terorîstên DAIŞ'ê derbasî yan jî nava Hêzên Sûriya Demokratîk bibin divê çawa werin sizadan û dadgehkirin? Gelek spas. Helbet vaya bi rastî jî proseseke dirêj e ku vî rengî tê ev kara tê kirin. Yanî di demeke de me got jî belkî biraderan jî got ku bi vî rengî va DAIŞ'ê te berdî berdî nav milet bê kontrol bê ku tiştek ka yanî evana çi dikine çi karî dikine. Ew alî dûra tev tên careke di teve te dibin. Yanî pir hene helbet DAIŞ'î ne tên teve te dibin û dikevine nêv sîstêma te, nêv eskerê te, tiştê ewlehiya te, tiştê rewş û yanî esrarê eskerî, medenî erêna xweşik zanin kontrol bikin. Ji ber wî awî yanî ev bi rastî tiştekî gelek metirsîdar e. Ku tu bi vî rengî kar bikî, tu bi vî rengî bi dijmin re gelek dijwar re tu kar bikî û tu tu ehemiyetekê nedêkî. Yanî niha helbet Kurd dixwazin berê de jî çima wê pêşmerge teve nên tevî bêjin qesedê nebin ku tevî mentiqê xwe îdare bikin, xwedan mesûliyet bin, xwedan Bîr û bawer bin ji bo piştgiriya tevgera xwe, piştgiriya erdê xwe û xaka xwe. Yanî tê vê tê DAIŞan berdî, DAIŞa careke din bînî û vê carê helbet tu bi destî xwe yanî bi rastî şanoyê wilo ye bi destî xwe tu vê şanoyê tu hazir dikî. Hinek li hundir in hazir in ji bo ku hicûm bikin, hicûme te bikin û derva de qunbilene mewqût in tu xwedî dikî. Hinek Li hundirên hinek li dervane jî te bi destê xwe te berdane û te hinek xistine nav xwe careke din û hinek hîn li dervane wekî dibêje xelaya en naîme li pêş te ne. Yanî mesele me bi xwe wekî em bêjin Qesedê bi xwe eva mesela amade kiriye. Helbet car heye bi îrada xwe, bi zanebûna xwe, car heye belkî bê zanebûn, bê ew lê mesele helbet lîstika mezin jî baweriya min ku pkk vê lîstikeke gelek nedurist dilîzê, merî hêvî dike ku netîce, netîceyeke baş dîsa ji miletê me re vegere û ku bûyer mezin nebe, ku kanibin seytara ser wed'ê bikin. Lê hêvî, hêvî dîsa bêjim ji miletê Kurd re ye. Serkeftin ji miletê me re hêvî dikim. Kerem ke. Sînaryo wê çi bin? Baweriya min sînaryo bi hêvî me. Ê me bi xwe wekî şexs bi hêvî me ku ev yanî ji vê meser nebe ku kanibin seytara bikin zûy kar li ser va DAIŞan û pêşerojê bisekinin, ku pêşiya va bigirin. Alîkî din Baweriya min Emrîkî lazim e tedexul bikin bi rengekî xurt, qewîn ku va mesela bi vî rengî ev ne çareserî ye, ev nabe ku tu bi hezaran îrhabiyê bi vî şekilî, mucrimên bi vî şekilî, vî dijwar di nêv bajara de bîlînî. Ew alîk alîkî dî jî dibe çareseriyeke dewlî hebe baweriya min ez bêjim wê dewlet Yanî yek ji wan sînoran e ku wê çareseriyakê bibînin ji vî wed'î re û alîkariyak him ji ji bo DAIŞ'iyan û hepsiya re erê re vî awî alîk alîkî dijî baweriya min ku wê sînoreke dijî wê çêbibe ku alîkariya Kurda bikin ku kanin bi bi hevdu re îdara xwe bi rengekî baştir.